Ez Kewserêm, ez Cab Hemed im. Ez pîreka Nîdal im, ez gundê Melek im. Ev 25 salên bêtir ez hatim vê dera. Û ez va zaroka xwedî dikim. Ez wa hiltînim û datînim. Cawan bavê eyna sax bû. Elwan qate bû. Ew ne tiştin tey sê xwe yan hebû ew tiştin mêr kirin wan. Îca ketin tey stiyê min de îca ez wa diçûm. Ez wa hiltînim û datînim. Erê bi Xwedê. Û bi Xwedê bi siûbatekê jî yanî em em roja xwe derbas dikin ê ka me re ça bike. Erê wele û li cem min in ê hertikê vê viyalî kêleka me evana dar dimeşin vana dar dimeşin tê dimeşin du gav sê gava dimeşin erdê dikevin û vê paş min jî Ehmedê viya Ehmed ew jî emrî nakê ana bûyî teqrîben 70 sal. Û bi Xwedê bi siûbetekê ez wî derbas dikim yanî bi xwe derdikeve edem dike û bi Xwedê yanî em hêvî dikin yanî ji ê ê xwedî xêr e. Xwedî xêr xêra xwe bi wan bike çavekî rehmê li me be me re binerin. Bi Xwedê Teala jî xêrê bi wan bike û û bi Xwedê ehlê gundê me jî ji me texsîr nakin. Bi Quran yanî bi rastî em bêjin gundê me jî ji me texsîr nakin ew jî bav ji me re ne. Erê wele. Bi Xwedê xwarina ku ez çêdikim jî bi Xwedê ez xwarinê ji bo wan çêdikim ne ji bo zarokê xwe. Ez ji bo wan çêdikim. Welleh xwarina wan e kê ewilî xwarina wan ez vala dikim û çi bin jî dixwin. Ava cemidî bi ez didim wan, ez wek ana havîn ez beroha wan vê dixim, ez serê wan kê her her nabê her isbû her 15 ya carekê serê wan diçûm. Tu tehda wan tune yî, tehda wan tune yî, tu derbî jî. Tehda wan tune yî. Erê wele feqîr in ya hinek hene cira wan nexweş in ê bi Xwedê ê me feqîr in bi rastî dey nakin. Erê wele. Gundî berê tê carna zarokê me derdiketin çûn derdiketin nav gund va herdikanê ser xwe. Hebkî adiziya wan dikirin yana nima karin ji mal derkeve. Erê wele. Û alim xêra xwe bi wan dikin. Erê bi Xwedê me kamera çav. Û bi Xwedê qîza me bi Xwedê li vînê wan tune ne. Quran li vînê bû zarokê me ê mî malê min giş xistin bin wan û giş edem kirin û avêtin. Xwedê anha bê li vîn in, Xwedê bê çek in, Xwedê mesrûf ji war divê û mesrûf ji war divê û li vînê wan tune vaş te dibêjin. Xwedê te reha ag bin wan kir zira xem Xwedê wekîl tune yî ana zivistanê tişkî bin wan rakim. Bi Xwedê keçika me ev ya emrî nakê ana çel û çel û bi 49 jî kirî û yê hana ya zêdeyî 50 kir 55 ev ê paş min ew jî mezin e emrî 70 sal e ew ya ev yê paş min bi çapîka diriteyît berê bi çapîka çû derdiket ew hana hema kare bi çapîka jî here di rûniştî we rûniştî û vanê dinê jî her digava dimeşin li erdê dikevin li erdê dikevin yanî gurmînî ji wan tê li erdê dikevin ê me kam çawa bikin ew xulqeta Rebbil Alemîn Xuda neh ca xwe çêbûn werê bûn. Cawan got neh gurxutkî bûn ji mir çêbûn gurxutkî bûn gumlerî gum aqil. Eh îca.